ساڵێکی بەری هەڵبژارتنên گشتî li Almanya Partiya Şêwermenda Almanî Angela Merkel şikestinek mezin xwar li ostanê wê bixwe. Partiya Alternatîv ji bo Almanya kampênek gelek dijwar li dijî siyasetên Merkel yên penaberiyê pêk îna bû. Die etablierten Parteien verlieren an Zustimmung. Partiyên cihgir rêzamendiya xelkî ji dest da, çunku wan xelek xapand. Me pirsgirêka penaberiya siyasî nîne, me pirsgirêka penaberiya neqanûnî heye. Me pirsgirêkeka îro heye, çunku hikûmeta Almanî rastiya ku projeya Ewropî miriye piştguh xistiye. Hilbijartinên hikûmetên eyaletan salekî bûn piştî biryara Merkel ji bo vekirina sunûrên Almanya li pêş sedan hezar penaberan. Bi tenê yek babet hebû û niha jî her ew e penaberî. Siyasetên federal sîber bi ser hemû pirsan da girtiye. Partiya Sosyal Demokrat bi hevbendî digel Partiya Kristyanên Demokrat ji sala 2006 were desthilatdarên wîlayeta Mecklenburg-Vorpommern li ser deryaya Bakur. Lê tevî ji destdana piştevaniyê wan dû partiyên hevbend hind endam birîne bikaribin hikûmeta eyaletê pêk bînin. Dengderên Almanî li mehasê adara borî jî li sê wîlayetan derdek dabû Merkel. Divêt em pênasînê bikin ku niha gelek kesa bawerî bi şiyana me ya çareserkirina hinek pirsgirêkan nîne. Tevî rastiya ku me gelek destkeftinên baş bi dest ve înayne. Bi taybet kêmkirina jimara penaberan û hewla guncandina wan. Diyara siyasetên Merkel yên penaberiyê naverokê herî giringê hilbijartinên roja ekşembuwa borî bûn û fakterê serketina neyarên wê bûn. Alman Avrupa ew ku dengê xwe dane AfD yan jî AfD Partiya Alternatîv Familî. Ew kurbînin, Avrupa tinê bînin, hizra zêdetir ya dîrokî nakin, dûrbîn nînin, geşbîn nînin ji binan de dengê xwe didane partiyeka dîte. Lê piştî 15 û 20 salê dîte berhemê ev rûya Merkelê ya 2015-2016 înana penaberan taybet jî xelkê Rojavayê Kurdistanê we Sûriyê bûnava Almanya û ev xebata geraşrûderê bûyêmayî û wê projeyekê li ser wê temam kirî wê diyar bir piştî çand salê dîte. Li demê ku rêberên nasyonalistên Partiya Alternatîv ji bo Almanya ya li dijî penaberan bihîviya geşekirina partiya xwe ne, hinek Almanî hûjdariyê didin ji vegerandina serdemek nû yê Hitlerî. Ji bilî kêşeyên aborî û serederiya digel Êketiya Ewropî, hikûmeta Merkel rastî hevsengiya berpirsyariyên xwe yên mirovanî dibe li hember penaberan ji welatên bi şerwêranbûyî û derxistina wan yên nehêjayî hindê ku di Almanya de bimînin.